Doktor Abdurrahman Xelîl siyasetmedarê Kurd mêvanê min e da ku bêhtir li ser vê mijarê em ê em rawestin. Doktor dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Nêzîkbûna navbera rejîma Sûriyê û Tirkiyê de eger çêbû wê krîza Sûriyê çareser bike yan wê bêhtir hevkêşa siyasî krîza Sûriyê kûrtir û û zêdetir bike? Beriya hemû tiştî silav û rêz ji te û hemî karmendê AKê re û ji hemî tebeşavanê we re. Mamoste tişta ku dê diyarkirin danûstandina rejîma Sûrî de ez dibêjim tê jî qut nebûne di ser mistewa Cihazên wa yên ewlekariyê yê erê diplomasî belkî qut bûbin, bes cihazê ewlekariyê tim û tim muxaberatên wa pev re danewstandine û heta niha jî di wê astê de ye. Heta niha belê tişta hatî guhertin niha ku nêzîk beriya niha rejîma Tirkî dixwest Ew serpereştiya va tevgerê navê wa dikin Buhara Erebî, navê wa dikin çi? Ê ku çêbû li Lîbya, li Mesirê, li Sûrî dixwestin di rêya bêhtir di rêya Ixwana re, di rêya va nîzamê, va sistêmê wek gotiye ew ehzabên dînî re ew serpereştiya wê bikin. Piştî ev gava hinê feşkilî û neçû serî, aniha û ev krîza Okranya derket û mesela Rûsya û Ewropa û Emerîka derket, ew gihane nîzamê Tirkî giha leyîstika siyasî guhert. Xwest aniha qezincekî ji xwe re bike di mesela ya herî esasî de di Sûrî de got û li ser hidûdê wê Tikrar nebê tişt tecrîbak kurdî wek li Kurdistana Iraqê çêbûyî. Lê heta ew tiştaya çê nebê divê du sê tişta pêk bînê. Yek divê nîzam pêk bînê, ya dua divê nehêlin ku kurdê Sûrî bigihê armanca xwe. Kurdê Sûrî, Kurdistana Sûrî, Kurdistana Rojava yekîtiya wa çê nebê. Li vê derê Anha tiştê ku tê diyarkirin sê sekê dikin. Yek, nîzama Tirkî ya Sûrî rejîma Şamê ya sisêya helwesta ev biraderên anha li ser erdê desthilatdar in. Ew ji her sê hevdû timam dikin. Di vî karî de yek xelkê me ji erdê derdikevin, ya di doa feqîrtî dûvdirêj dibe, ya sisêya sibe tiştek bê kirin jî em ê hindik bin li ser rûyê erdê. Îro kurdê me yê mayîn li ser erdê tiştek gelekî hijmarek hindik e. Heger tiştê mayî jî ku rê ji wan re bê vekirin. Baş e doktor. Em ê em ê hinekî behsa bandorê bikin. Tu dibêjî tu carî peywendî peywendiyên sêxorî ewlehî di navbera her du welatan de nehatine birîn lê bi tenê diplomasî hatine birîn. Eger ew peywendiyên diplomasî vegeriyan bandor bi giştî li ser krîza Sûriyê, li ser doza Kurdî Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Mamosta di mesela Kurdî û Rojavayê Kurdistanê de tu cara ev enzîmê li ser serdestî parçeyên Kurdistanê çiqas xîlaf di nav wa de çêbûne lê xîlafa wa li ser ya Kurdî çênebûye tim û tim yek bû. Belkî tê bîra we di şerê Iraq û Îranê de çiqas heşt sala şer hate berdewamkirin lê di wî çaxî de jî lijnak emnî hebû çarqolî di neqeba Sûrî û Tirkî û Îranê û Iraqê de li ser qediya Kurdî pev re tensîq dikirin. Belê. Ev tişt ev tişta hinê tê diyarkirin û belkî xweşik jî ji we re tê xuyakirin ku anha ev biraderê me yê ku anha li ser desthilatdar in cemaetê pkk ne yê PYD ne yê ew. Di wî çaxî de jî li Iraqê jî merakizê wan hebûn û li Îranê jî hebûn û li Sûrî jî hebûn. Li her sê ciha jî enzîma didê hebûn lê her sê ciha jî piştgiriya wan dikir. Fe ji ber wê yekê îro jî wextê ku ev tişta anha tê kirin ma wextê ku anha em dibêjin bila wek gotiye ew biraderê me yê ku dixwestin diyaloga kurdî bibin serî çima neçû serî? Ji ber ku yek ji esbabê wê in wextê kurdê sûrî ew bibin xwediyê qerara xwe ti hêceta duwelî destê tirka de namîne bikeve di menatiqê me de. Lê wextê ku anha derdikevin ser hidûd va Efrîn çû, Serêkaniyê çû, Girê Spî çû, menatiqê Xerbî Furat teqrîben hemî çûne. Heta weke îro tiştê mayî li erdê çi maye li destê me de? Ji Dirbêsiyê heta Dêrikê maye, tiştekî dîtir nemaye. Ew jî ka çiqas nisbeta miletê me maye li ser erdê. Ev jî gelekî muhim e. Ji ber wê yekê bandora wê li ser Kurda gelekî xirab e wextê ku Kurd nikaribin vê wextê ku quweta Emerîkî ne cedî bê ku tiştekî li ser erdê biguherê. Çareserî çi ye doktor? Di nerîna te de çareserî çi ye? Tu dibêjî Kurd Kurd ji ji war û cihên xwe derketin. Êdî Kurd di bûne eqelî. Divê çi were kirin, çi erk, çi karek were kirin heta ku rêgirî li vê diyardeyê li guhertina demografî were girtin? Mamosta, sê tiştê esasî hene ku ti xelkê bihêlê heta ti xelkê bixwazê ku bimênin ser erda xwe sê tişt hene. Yek, divê ti nanê xelkê pêk bînî. Ya di dua, divê ti wek dibêjê parastina xelkê misogir bike. Ya sê, Zarokê we nemênin wek dibêje kerameta xelkê de ev her sê tiştê hene îro li erdê tune. Belê. Ne nan, ne nan û ne parastin û ne keramet. Divê ev her sê tişta tu ji xelkê re pêk bîne heta tu ji xelkê bixwaze ser erdê bimîne. Îro wextê ku em bêjne miletê xwe ev ê ku mayîn li ser erdê bimînin li ser erdê wê bêjin we timama derketin ka ya bo zarokê me wê çi bikin. Ev ya heqîqetek e. Tu zanî. Divê îro roj tevgera kurdî bi beyanata nema êdî tiştêk qebûl dibe. Bi tundîdê nema divê rengekî dî ji rengê kar bê kirin. Weke çi doktor? Mamosta, divê ev hêzên navdewletî îro yên li ser rûyê erdê ne. Hêza Emerîkî ye. Hêza navdewletî ê ku ku ew nika ew tiştekî nekin, Ê me baweriya min de ku tevgera kurdî gihaye astekî nikare tiştekî li erdê bike. Belê. Baş e doktor dawîn pirsyar. Sînaryoyên sînaryo wê çi bin? Qonaxên pêş wê çi bin? Yanî hîn ne nêzîkbûnek çêbûye. Bêguman bandora xwe li ser Kurdan jî û li ser Ereban jî. Li ser Sûriyan jî, ser penaberên ku milyon bi milyonan li Tirkiyê Bandora xwe gelekî xerab e. Yanî hîn tiştek çênebûye û xelk baz didin û ji welêt derdikevin. Sînaryo qonaxa pêş pêşeroj wê çi be? Eger wiha rewş berdewam kir. Mamoste wek got ticaret bi qediya kurdî tê kirin wilo ticaret bi qediya sûrî timame jî tê kirin. Ma ji roja pêş de wextê got ev kesê ketin anha Tirkî dewrekî gelekî xirab lehîst Heta ser mesela Sûrî tev de, heta di meselê siyasî de jî û di meselê leşkerî de jî. Di meselê leşkerî de kanîn ew dubatê Sûrî ê ku derketîne ê înşîqaq bûyîn kanîn. Heta ew kesê ê wek gotî em bêjin ê ku ji dil û rastî dixwestin guhertinek Di rejîma Sûrî de ew timam çûn winda bûn. Niha ketiye destê kî de? Ketiye destê va xelkên em karin bêjin îsabatê ku xwe difiroşin de. Ev ê ku wa bi pera kerîne Emşat û Hemzat û nizanim çi evane leşkerî bi vî rengî evane ne esker bûn evane wek îsabat bûn anîn ew îstixdam kirin ji xwe re. Û li mesela siyasî jî berê ew îtîlafa ku 120 dewletî pişta wê digirt aniha çend dewlet pişta wê digirt? Sual di vir de ye. Tu zanî. Yanî hem siyasiyên tehde lê kir û hem eskeriyên. Ticaret bi xwe re kirin, ticareta xwe kirin ji roja roj de di bin navê piştgirîtiya miletê Sûrî de lê mêrka siyaseta xwe kirin û xeletî ji xelkê Sûrî jî û ji Kurdan jî ew bû ku nikarîn hîfazê li ser qerara xwe ya musteqil bikin. Belê. Gelek spas ji bo Doktor Abdulrehman Xelîl siyasetmedarê Kurd li ser beşdarbûna te û zanyariyên ku te dane me. Spas.